Xetat û astronomîzan e. Abbas Wesim Efendî hê di piçûkahiya xwe de dest bi tehsîlkirina îlm kiriye. Zanista tib û astronomiyê zimanên farisî, latînî û fransizî elimiye. Hinek nivîsên îtalî yên di derheqê tipê de wergerandine ser zimanê tirkî û pêşketinên li Ewropayê ji nêzik ve teqîb kirine. Kambûr Wesimê ku bi gotina xwe ya mîkrobeke li kezebê bi cih bûyî dibe sebebê weremê navdar bûye, Abbas Wesim Efendî bi xwe ye. Kesê ewiltirîn mîkrob keşif kirî Abbas Wesim Efendî bi xwe bû. Bi vî awayî 150 sal beriya Robert Kochê ku wekî kaşifê mîkroba weremê tête pejirandin, Abbas Wasif Efendî ev nexweşî teşxîs kiriye. Abbas Wesim Efendiyê ku cara ewil mîkroba weremê dît û her wiha gelek xebatên dî jî kirin, di sala.